Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 140. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendikin nû, serê behsekin nû, çi ye ew behs? Babu husnil xuluq, derheqê exlaqê spehî de, exlaqê qenc de û exlaqê xweş de ye. Dîsa ji ayetê Quranê dest pê dike Îmamê Newewî, em ê ji yew ayeta bixwînî mane bikî Xweda hez ke, Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn Celle Celaluhu li ayeta Quranê de, li Qurana pîroz de hûlî gotiye, Ve inneke le ala xuluqin azîm, Ya Muhammed bêguman, bêşek tu ser exlaqek mezin î, tu ser exlaqê muazzam î, tu ser exlaqê gelek rind î. Ha, ecî pêxember qazidê Xwedê ser exlaqê rind be, lazim e ummeta wî jî ser exlaqê xweş be, ser exlaqê rind be, wî ji xwe re bikin mînak. Ayetek dî ya Quranê dibêje wel kazimîne el geyze wel afîne anin nas. Ebdên min ê ez hez jê dikim kî ne? Wel kazimîne el geyze. Ew ê ku erna xwe, geyza xwe, em jî dijminiya xwe dadiqurtînin, nadin der, îcabata wê pey naynin, yanî biya dijminiyê biya dijminiya xwe nakin, biya nefret û kîna xwe nakin. Wel afîne anin nas, ew ê ku insana efû dikin, insana dibexşînin. Ew ew ebdê min ê salihê qenc ew in. Xwedê me bike şiwa înşellah. Me ayetên Quranê xwendin, em hatî serê em hatî ser hedîsên Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam. Hedîsa 621ê. Ve an Enes radiyallahu anhu qal, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, gotiye, Kane Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme ehsenen nasi xuluqen. Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam ji hemî insana Exlaqê wî xweştir bî, exlaqê wî şiyê hemî insana spehîtir û rindtir û baştir bî. Muttefequn aleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine li kitêba xwe de cih danê. Belê, hedîsa 622. Ve anhu, dîsa ji Enes hatiye neqilkirin, qale, Ma mesestu dîbacan wela herîran elyene min keffi Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme wela şememtu raîheten qettu atyebe min raîheti Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme. Çi dibêje Enes? Enes, Enesê kurê Malik 10 sala xizmeta Pêxemberê Xwedê kiriye. Ew ji hemî kesê pêtir Pêxemberê Xwedê nas dike her weya. Gotiye, Ma mesestu dîbacan wela herîran elyene min kefê Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme. Ne hervîşim û ne qedîfe. Ew qumaşê qedîfe û ne jî hervîşim ji destê Pêxemberê Xwedê nermtir min nedîtiye. Destê Pêxemberê Xwedê ew qo nerm, ew qo mubarek bî, ji hervîşim jî nermtir û û em bijî ji qedîfe jî nermtir û xweştir destê Pêxemberê Xwedê welî nerm bî. Belê. Wela şememtu raîheten qettu atyebe min raîheti Rasûlillah. Me qet'iyen ti ca bêhn ji bêhna Pêxemberê Xwedê aleyhî selam ew bêhna wicûda wî ya mubarek ji dehta min bêhn min bêhn ji wê bêhnê xweştir bêhn nekiriye. Min ti tişt ti bêhn ji wê xweştir bêhn nekiriye. Weleqed xedemtu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve sellem eşre sinîne min 10 sala xizmeta Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam kir. Fema qale lî qettu uffin. Rojkê tenêh nego min uff. Ev çi ke te kir ya Enes? Te çira hû kirî ez ez guh bîm ji te filan ti ca we negotiye. Rojke tenê jî we negotiye. Wela qale li şey'in fealtuhu lime fealtuhu. Tişta ku min kirî rojke tenê jî nego te çira kir? Te çi te ev çi nav hewlî kir? Qet'iyen. Wela li şey'in lem ef'elhu, Vêca ji bo şixulkê jî ku min nekirî, min lazim bî min bikira min nekirî, min peynanî, min nedîte gotî, la ela fe'elte keza, te çira ev, te te gerek ev kiribiya, te çira nekir? Ha, tişta min min kirî negote te çira kir, tişta min nekirî rojke te negote te çira nekir. Gerek tek pey anibiya ev ha muttefequn aleyh. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslim her dika li kitêba xwe de cih danê. Hedîsa 623. Ve an Sa'b ibn Cuthameh radiyallahu anhu, Sa'bê kurê Cuthameh hatiye neqilkirin, qale Sa'b dibêje, Ehdeytu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme hîmaren wehşiyen. Me hîmarekî ya wehşî, manê me navê hîmar e, hîmar mana ker e, kerê wehşî, yanî kerê Küvî. Me ker küvî. Min ker küvî ke hediye do peygamberê Xwedê. Min va ez hediye bidim peygamberê Xwedê. Malê me novê wê ker e lê ew xwe nek enî novê wê ker e goştê wê tê xwarin. Enî heywanek wehşî ye. Novê wê kerê wehşî ye enî ker ker ha kerê küvî ker küvî. Ha vêca bêje me hediye do peygamberê Xwedê fereddehu aleyye min vegerand. Min vegerand, Felemma ra'a ma fî wechî, wextê ku li rûyê min re dît ez ber xwe ketim, dilê min şikest, min got Pêxemberê Xwedê hediya min venegirt. Wextê we li rûyê min re dît, qale, Inna lem neruddehu aleyke illa enna hurumun. Me ev hediya te, hediya te li te vegerand, ji bo çi? Em li îhrama dayî. Em li hecê li îhrama dayî, ev jî heywanek ya nêçîrê ye, manê me nêçîr, goştê nêçîrê nayê yanî bê xwarin, nêçîr bê kirin û goştê bê xwarin yanî ciza dikeve ji terafê haciya yê li ew ê li umrê de, yanî min li te vegeran ji bo çi? Ji bo em li îhramê dayî nexwe min li te venageran, min hediya te red nakir. Ew qo peyamberê xwe de hesas bî nava dilê ti kesê bişkihê. Hedîsa 624 ê. Ve an Newas ibn Sem'ane radiyallahu anhu qal, qale, Se'eltu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme anil birri vel ithmi. Newasê kurê Sem'an hatiye neqilkirin, dibêje, Min ji peyamberê Xwedê pirsî li derheqê başiyê û nebaşiyê, qenciyê û xiraviyê. Bir mana qencî ye, îthm mana guneh e ya neqencî ye. Feqale, Peyamberê Xwedê got, El birru husnul xuluq. Bir, qencî exlaqê xweş e. Exlaq tişta exlaqê xweş be û îcab îcabaş îcabatê exlaqê xweş be ew hemî başî ye û qencî ye û xêr e. Wel îthmu guneh û neqencî û nebaşî ma hake fi nefsike ew a ku wîjdana te dilê te nerehet dike. Dilê te lî nagevire, dilê te ser nasekine. We kerîhte en yetteli'a aleyhin nasu ve te nevê însan pê bihesîne. Yanî te navê însan mutele'î ser bibine, ya tiştên guneh ew in. Tiştên xêr jî ew tişta ku wîjdana te pê rehet dibe û yanî dilê te pê ser setkine, qelbê te ser setkine, mutmeîn dibe, tişta qencî jî ew e. Hedîsa 625 ê. Ve an Abdullah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma, Ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale, Abdullah gotiye, Lem yekun Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme fahişen ve la mutefahhişen. Pêxemberê Xwedê aleyhi bêje Abdullah bêje Pêxemberê Xwedê ne fahiş bî û ne mutefahhiş bî. Mana fahiş û mutefahhiş çi ye? Belê çi ye fahiş? Yanî haşa bêheya. Pêxemberê Xwedê ne bêheya bî û ne xeber betal bî û ne ezman ezman xirav bî û ne jî mutefehiş bî. Ne ne jî xwe li vê qewman da. Exlaqê wî jî ne ew bî û xeber ti co ber exl tişta heyasizî re jî nakir. Tiştê welî ji devê wî napekîn. Kelîmên, peyivên welî. Ve kâne yeqûlu, ve Pêxemberê Xwedê hûrî digota, Înne mîn xiyarîkum ehsenûkum exlaqen. Ji qencên hewe kîn in, qencên hewe kîn in? Ew ê ku exlaqê wa herî qenc, exlaqê wa herî baş nav hewe de, aha qencê hewe ew in. Yanî mîyara û mîyara qencê çi ye? Exlaqê xweş e. Heçî exlaqê xweş be ew qenc e, heçî exlaqê wî nexweş be ew neqenc e. Xwedê me bikêş exlaq xweş a, Xwedê me nekêş exlaq xirab a. Înşallah. Belê, Muttefequn aleyhî, ev hedîsa he Buxarî û Muslim hertka neqil kirine, hertka li kitêba xwe de cih danê. Hedîsa 626 ê. Ve an Ebî Derda radiyallahu anhu, ji Ebû Derda hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi selatu weselam hûlî got, Ma min şey'in ethqelu fî mîzanil mu'minî yewmel qiyameti min husnil xuluq. Roja qiyametê li mîzana yanî şihîna xîra ya mu'mina de ti tişt exlaqê xweş girantir bê nîne. Tişta exlaqê xweş ji exlaqê xweş girantir şihîna wê ya xîra giran bike û giran bike ji exlaqê xweş xweştir baştir tinîne. Ji wê exlaqê xweş girantir mîzanê de mîzana xêra de tinîne. Exlaqê xweş giran e. Ve innallahe yubğidul fahişel bezîye hîç bê şubhe bê guman Rebbil Alemîn ji heyasiza ji bêfihêt Bêfihêta hez nake, xezabê li wa dike, el-bezîye ew e ku ezmanê wî pîs, ezman pîs, yanî ji tealiyê pîs li devê wî de derbas be, ji tealiyê pîs dipeyive, Xwedê xezabê li wa dike, xezabê kesê bêheya û ezman pîs dike, Rebbil Alemîn. Rewahu Tirmizî, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesenun sehîh, ve gotiye hedîsêk hesen e û sehîh e. Yanî di seneda hatiye, gura senedekê hesen e, yanî ne zeîf e û gura seneda de sehîh e. Hedîsa 627. Ve an Ebî Hureyrete, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qal, Hûrî gotiye Ebû Hureyre, Suîle Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme an ekserî ma yudxilun nasel cennete. Ji Pêxemberê Xwedê hat pirsîn, gotin, gotin, Tişta ji hemî tişta pêh bêhtir mirova bêxe cinetê de, bibe cinetê çi ye? Yanî, An ekserî ma yudxilun nasel cennete. Ew tişta ku ji hemî tişta pêtir, ew kiryara ku ji hemî tişta bêhtir mirova bibe cennetê, mirova, mirovî daxilî cennetê bike çi tişt e? Qale teqwellahî ve husnul xuliq. Teqwatiya Xwedê, yanî rîayeta emr û nehyên Xwedê û ve husnul xuliq, exlaqê xweş. Teqwatiya Xwedê û exlaqê xweş ji hemî tişta bêhtir mû dibi cinnetê. Ve suîle an ekserî ma yudxilû nase nara vêca vêca wê tê pirsîn. Tişta ji hemî tişta bêhtir mirovî berê berê mirovî bide cehnimê, mirovî daxilî cehnimê bike, dozexê bike çi ye? Feqale, Pêxemberê Xwedê hûrî got, El femu wel fercu yanî dev û haşa yanî çi? Ferca insana yanî aletê cinsî, aletê cinsî ya insana yanî yanî aletê tenasula insanî haşa Riayeta nomîsa xwe neke, hoş nomîsa xwe nebe, hoşa tenezul enî tewesula zinayê bike. Tu zanî? Ha, tiştê hûrî yanî ew ferc mana wê ew e û çi de devê mo. Devê mirovî, dev û ezman û peyîv û û xwarina heram û haşa ferca însanî ev her du ji hemî tişta bêhtir berê însana dide cehnimê, însana têxe agirê cehnimê. Xwedê me biparêzê ji agirê cehnimê înşallah. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenun sehîh, ev hedîsa Tirminî Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Em guhayê hedîsa 628 ê. Ve enhu qal. Dîsa ji kê hatiye neqilkirin? Ew kî bî? Ka me ji bîr kir. Ha. Ebu Hureyre. Dîsa ji Ebu Hureyre hatiye neqilkirin. Qal Ebu Hureyre gotiye. Qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi selatu selam holî got, Ekmelul mu'minîne îmanen ehsenuhum xuluqen. Ji nav mu'mina de kesê ku îmana we ji hemiya bêhtir kamiltir, îmana we herî kamil nav mu'mina de ehsenuhum xuluqen, ewên ku exlaqê we gel spehî, exlaqê we herî spehî û ew û îmana we jî herî kamil ew e. Ve xiyarukum xiyarukum li nîsaihim, qençtirên hewe ewên ku qençtirin ji jinê xwe re. Jina xwe re, mala xwe re qenç kî qençtir be ew li nik Xwedê qençtir e. Xwedê bêhtir heş wî dike. Xêrtir e. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenun sehîh, ev hedîsa hecî Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Hedîsa 629. Ve an Aîşete radiyallahu anha qal, qalet, dîsa ji diya me Aîşe hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Innel mu'mine leyudriku bi husni xuluqihi derecete s-saimil qaîm, Rewahu Ebû Dawud. Çi gotiye Pêxemberê Xwedê? Yeqûlu digota Pêxemberê Xwedê, Innel mu'mine, bêguman mu'min, leyudriku bi husni xuluqihi, Bi exlaqê xwe yê xweş, exlaqê xwe yê baş, yê rind digihî dereceta saîmil qaîm, ew kesên ku saim yanî roj bi timî rojî digirin û qaim şev jî radibin taetê Xwedê dikin. Bi exlaqê xwe yê xweş digihî dereca vayên hûlî. Ew ê ku roj rojî û şev taet mijûl, vêca exlaqêkê xweş be Ew bi exlaqê xwe yê xweş ji cihet xêrê ve digihî derecayên hûlî. Belê. Bila li vê dê bisekine xwişk û birayên delal. Dersa me pişkê dirêj bî. Behsa me tam xilas nebî. Heta dersekî ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.